Koçberên Efrînê piştî ku ji zêdetirî carekê rastî rêwîtiya koçberiyê hatin, di rewşên mirovî yên zehmet de jiyan dikin. Herî dawî jî berê xwe dan dibistanên Rojava û refên xwendinê ji bo wan veguherîne stargehên demkî, tevî ku pêdiviyên herî bingehîn ên jiyanê tê de tune ne. Di çarçoveya vê êşa berdewam a ku koçber dikişînin de, ji kanala me re axivîn û di koçberiya xwe ya dubare de çi dîtine ravekirin. Destpêkê em her roj em li Efrîn bîn. Ji Efrînê em hatin Şehbayê. Ji Şehbayê em înan Tebqa. Tim dan dûyî me. Çi ji me dixwazin ez nizanim. Û em ji Tebqa jî em înan vira Debespiyê. Yanî em nizanin çi çi ji me dixwazin. Yanî me gelkî di rê de dî. Şehîd me dîn, me dîn mirin lê xistin, êrîş me kirin di Tebqa de. Eşîr li me rabûn, sîleha me li me vegerandin. Çima wilo bîn me? Yanî em dixwazin em em xwedî erd bîn, em xwedan zeytûn bîn, me malê me tune ne. Me hevna çi ji me dixwazin? Çi heqê xwe li me ne? Em jî kurd in, xwedî ziman da me. Me wan zimanê gişayê me yê me jî tune. Li aliyê din jî koçberan behsa awayê vegerê kirin û diyar kirin ku ew vegera wan wê tenê li kêlek hêzên wan bin, ji ber ku wan bi çavê xwe gelek binpêkirin ku ji aliyê komên çeteyan ve pêk hatine, dîtine. Oçkinirek me ji Efrînê hebe ku em mitehê lê pîşê me nekeve em narin. Watê me jî narin dîsa em jî narin. Em çûn Efrînê bila şivanî me hebe xidanliqiyek he xidanliqê hinek xidanliqên me bikin. Ku xidanliqên me nekin em narin. Em mirin man em bi miletî xwe re li dest yanê Di miletî me gişt destê xwe nekin destê hev di di eskerî û lew medenî dîsa em narin. Di eno me tişt bi çavê xwe dî û ne êb bê û ne cara bûye. Şercikirin me dî, me kuştin dî, me birçîbîn dî. Lê dîsa elhamdulillah birçîbîn ne we yê li me zêde nedî. Yanî miletî Bi derê pir li me nirî û tişt xwarin jî ji me re tînan û cilê me jî ji me re înan. Di nava dîwarên dibistanan de welatiyên koçber çîrokên li ser mal û bîranînên wan li do xwe hiştine vedibêjin. Welatî li bendê ne ku rûpela koçberiyê bigirin û bi rûmet û ewlehî vegerin bajarê xwe.